على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. Kani gelo şaheleti kan becavek şüfni eli meskendini revda şedid Kani Muhammed Mustafa Kani Muhammed Mustafa Meli pir vefat tabi'i reka Muhammed Mustafa Şaşnaki mecbiri ta ahirete Taherim ev cinalu cennete Emji işqa car dilba hoş kelam Her bibijin esselatu ve selam Esselatu ve selamu aleyke ya La ilahe illallah Muhammed Resulullah La ilahe illallah Muhammed Habibullah Min, ji rê û rêçika min, ji urf û adetê min ku dûr bibe. Hinek însan rabin vê sunneta min di nav xwe de îhya bike, sax bike, min di bîra xwe bîne, selawata li ser min bîne, bibêje ya Resulallah, em di riya te danin, em li pey te nin, em xwe ji te re dikin heyran û qurban. Resulullah Aleyhisselam ve mizgine dedi var. Felehu ecru miyetu şehidin. Xêr û mükafata sed heb şehîdî ji wan însana re heye. Ne şehîdek, ne du şehîd, ne sê şehîd, ne 10 şehîd, ne 50 şehîd. Xêr û mükafata sed heb şehîdî ji wan însanê. Esra tarî, esra zor, ku xwe dora sünneta min bigire, rê û rêçika min taqîb bike. Bavi Muhammed Khalil sala 1994 de mayın xistin riyame daha Müslüman şehid bûn. Sebebi şehadeta wan jî çima digotin em Müslümanın em ji İslamê ji Kur'anê ayrılmış nabin. Sebebi wî jî jar gelek jara mayın xistin riyê me na falan. Soni de maha Ramazani de şaba Leyletul Kadri sıbavi de millet şu bajir mayın xistin riyame mayın riyame de takiye daha Müslüman şehid bun du habci gede bun emrivan yek jî gedê min bû Muhammed Khalil yek jî gedê birê min bû Muhammed Emin yek jî pismamê min bû Şehîd Ramazan. Yani pirek و زلام و sadece zilamın, giş zilamın yani. Evek şehid bûn. Pirek naban. Pirek naban da tunu pirek hebûn jî pirek şehid nebûn. Zilam şehid. Birîn bûn, pirek birîn bûn. Evet pirek birîn bûn. Yek jî nigê wî jê deket. Sebebi şehadeta wan jî digotin em Müslümanın, em riyê yanlış qebûl nakin, em Müslümanın, em qûlê Xwedayê alemê ne, em ancak qûlîtiya Xwedê bikin. Sebebi şehadeta wan jî çima li pê Kur'anê diçûn camiya, sebebi şehadeta wan jî ew bû.